Silav roj baş, şevanno hêvîdar mûn başin. Çend nûçeyê ku me amade kirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Pêşî ev meseleya me ya li Roboskî heye, taxên Kurdan ên li Helebê hene. Dibe mala yek bi bir bînin. Niha meseleya taxên Kurdan Foza Yusuf ji rêveberên peyê daxuyaniyekî daye. Ez hema wî bînim ser ekranê bila wisa bimîne. Paşê jî em ê hema dest pê bikin. Tamam e. Endama desteya serokatiya PYD Foza Yusuf ragihand ku li taxên Kurdan yên Helebê dibin dorpêçê dane. Şiyarî da eger rê li ber derbasbûna sotemeniyê yani ew tiştî ku mirov xwe li ber germ dike, gaz e, elektrîk e, mazot e, tiştê wisa ye. Eger rê li ber neyê vekirin wê karesatekî mirovî çê bibe. Yani wê felaket çê bibe. Ev dikare bibe sebebê şer û pevçûnê jî. Dikare nexweşiyên li herêmê zêdetir bike, nexweşî pir aliyan ve nexweşiyê siyasî, ê fîzîkî, ê derûnî her cure nexweşî dikare mezin bibe. Aloziya li her du taxên Kurdan ên Şêx Mexsûd û Eşrefî ana didome niha mesele aloziya li her du taxên Kurdan yên li Helebê Şêx Mexsûd û Eşrefî didome komên çekdariyên girêdayê hikûmeta Veguhêziya Sûriyê ez jê re dibêjim komên girêdayê dewleta Tirkiye herçend dibin kontrola wan de bêjî bi îsrar vê yekî ez ê tim bînim ziman ev demeke taxên Kurdan dibin dorpêçê de digirin rê nadin ku pêdiviyên sereke yên jiyanî zat, xwarin, gaz, elektrîk, înternet biçin herêmê biçin her du taxê wan. Endama desteya serokatiya Partiya Yeketiye Demokratîk PYD Rêzdar Foza Yusuf li ser rûşê daxuyaniyekî belav kiriye dibêje muzanim Foza Yusuf her wiha rêvebira Komîsyona Kurd e ya ku diçû hevdîtin pêkdanî bi Şamê re bi hikûmetê re lê ji ber ku aniha danûstandin tune ne diyalog qut bûne Foza Yusuf tevê heyeta xwe ev demekê neçûne Şamê. Ev meseleyekî dine. Foza Yusuf di daxuyaniya xwe de balê dikişîne ser rewşa zarokan ya li her du taxên Kurdan dibêje taxên Şêx Mexsûd Eşref yên Helebê piraniya şêniyê wan Kurdin hê jî dibin dorpêçê de ne bi dê hezaran zarok hene ji ber sermayê ji ber seqemê aniha dinalin rewşa wan giran e. Komên çekdar yên girêdayê hikûmeta Demkî ya Sûriyê rê nadin sotemenî derbasî herêmê bibe. Ez bawer dikim mirov bibêje komên çekdar ku hikûmeta Demkî ya Sûriyê nikare wana bixe bin kontrola xwe. Ji ber ku wextê mirov bibêje komên çekdar ên girêdayê hikûmeta Demkî ya Sûriyê dibe manê ew girêdayî wan in yani di kontrola wan de ne. Halbikî mesele tam berûva jî ye. Ne di kontrola wan de ne, ne girêdayî wan e. Ev hêzên çekdar ên ku hatin li Efrînê Kurdan xistin ew hêz in. Girêdayî dewleta Tirkiye ne. Aniha xwaweke perçeyekî hêzên parastinê yê Sûriyê bibînin jî vaya hemî formalîte ye. Ne rast e. Eger rewş bi vî rengî bidome dibêje Foza Yusuf ev ê bibe sedema karesatekî mezin ya mirovî. Niha rewşa li her du taxan ez hema bi Kurtî ji we re bêjim hefteya borî bû roja 22 kanûnê komên çekdar ên girêdayê hikûmeta Veguhêziya Sûriyê bi tevî komên cuda ê girêdayî dewleta Tirkiye bi hev re êrişê taxên Şêx Mexsûd û Eşrefî kiribûn. Di encama van êrişan de jinekê 55 salî jiyana xwe ji dest dabû. 19 sivîl 6 endamên asayişê jî birîndar bibûn. Hêzên ewlekariya hundireyên asayiş ew girêdayî rêveberiya Xweser e. Dibêje 26 mehê komên çekdar xala wana kontrolê ya li çerxereya Sîhanê hedef girtine wan jî ew jî dibe mecbûr mane bersiv bidin. Yani ev mecbûr mane bersiv bidin ev bûyer tê bîra we me ji we re ragihandibû we demê li ser agirbestê yani agirbest çê bûbû di navbera wan de. Aniha qaşo agirbestek heye lê pir zêde nayê pêkanîn. Çima mesele ne tenê gule berdan e. Mesele lêvkirinekî her du tax hene hizmeta bajêr dibe biçe her du taxan. Bana çima wisa dikin evan ji bo însan mecbûr bimînin koçî Rojavayê Kurdistanê bikin.
Demografiya wê derê biguherîne. Helebê xalî bikin ji Kurdan. Armanca wan ev e yani. Di ser komkujiya Roboskî re 14 sal derbas bûn. Vê derê tiştek ku em dipirsin hevanno kî ji kê ev bixwaze. Anha di çarçova vê pêvajoyê de rêveberên dewleta Tirkiye hewl didin qanûnekî efyê derbixin ji bo hêzên serhildêr, hêzên berxwedêr ê Kurdan ji bo ewladê me ku ev 45 salin li serî çiyê ji bo doza me şer dikin, dixwazin ji bo wan efû derbixin. Em bi tu awayî efya dewleta Tirkiye qebûl nakin dibêjin hêzên gerîla. Niha Kurd ne li bendêne ku dewleta Tirkiye efû derbixe. Kurd li bendêne ku dewleta Tirkiye efû bixwaze ji Kurdan. Pir mühim e. Rast e meselekî efyê li holê heye lê yên divê werin efûkirin ne Kurdin ji ber ku sûç li holê tune ên divê efyê bixwazin yan jî werin efûkirin dewleta Tirkiye rêveberên dewleta Tirkiye ne. Mesela Roboskî meselekî pir nekevne. Qismek mezin hevalên me ên me temaşe dikin haya wan ji meselê heye şahedê meselê ne wê demê. Tayyip Erdogan bi xwe derket got ez çawa bizanibim kî Ehmed e kî Mehmed e li jêr. Em ji xwe re bombe dikin. Veya min bi xwe bihîst. Ehmed Mehmed hat min bihîst yani. Tiştekî din jî got. Ez hefteyekî ez ji navendê heremê kontrol dikim. Fermana wê derê min daye. Derket got yani. Em zanin meselê. Anha ez ji we re bînim bîra ve hevanno di ser komkujiya Roboskî re tam 14 sal derbas bûn. Bûyer li navçeya Qilibanê ya Şirnaxê li Bakurê Kurdistanê pêk hatibû. Di komkujiya Roboskî de 34 gencên Kurd bi bombebarana balafirê şerê yên artêşa Tirkiye hatibûn kuştin, qetilkirin. Roj 28 Kanûnê bû sal 2011 li gundê Roboskî yê navçeya Qilibana Şirnaxê li ser sînora yani. Di encama bombebarana balafirên dewleta Tirkiyeyê de 34 sivîlên bêguneh hatin qetilkirin. 19 ji wan zarok bûn. Yani di biniya 18 salî re bûn. Ev însanên me, ev xortên me hevanno îdare xwe çawa dikirin? Weke bav û kalê xwe. Sînora nas nakin. Diçin başûrê welatê xwe çi hebe dikirin, tînin bi perekî hinek zêdetir difiroşin, em jê re dibêjin bazirganiya li ser sînor. Tu derdê wanê ku vergî û bacê bidin dewleta Tirkiye tune ye. Ji xwe pêdiviya dewleta Tirkiye jî tune. Çünkü vaya bütçeyekî pir hindik e. Derdê dewleta Tirkiye ji qaçaxçîtiya wana aciz bibe tune ye. Ji ber ku ev kevneşopiyekê bi salan, bi dehan salan e didome. Ji destpêka avabûna Komarê vir ve didome. Hinkî ew sînor ketiye ser axa Kurdistanê ev bazirganî didome. û haya cendirmeya jî hebû. Kîjan hêzan nexwest, kîjan hêzan biryar da, kîjan hêzan raporên şaş şandin ji Tayyip Erdogan re, dibe ku Tayyip Erdogan jî ketibe xefikê di fermana kuştina van cîwanê me de. Bana hemî pirsin. Lê heta niha jî di derbarê komkujiya Roboskî de kes nehatiye cezakirin. Dert ew e. Komkujiya Roboskî yek ji wan komkujiyên herî mezin ê dîroka Komara Tirkiyeyê ye. Tevî ku 14 sal di ser meselê re derbas bûne jî heta niha tu berpirsekî yan jî tu rayedarekî dewleta Tirkiye ji ber vê meselê nehatiye cezakirin. Tam berova jî pîleyên fermandarên ku wê devê nava artêşa Tirkiyeyê de bûn hate bilinkirin. Yani wezîfeyê wan erkê wan hate bilinkirin. Rayeya wan hate bilinkirin. Niha her sal ev 34 qurbaniyên komkujiyê li goristana gundê Roboskî bi çalakiyên cuda têne bibîranîn. Tê texmînkirin ku îsal bi pêşengiya partiyên siyasî rêxistinên civaka sivîl li gundê Roboskî û Bêjûhê merasimên bîranînê werin li derxistin. Malbatên qurbaniya her sal li ser goran banga edaletê dikin. Malbatên Roboskî wêneyên zarokê xwe li ber singa xwe kêm nakin. Dixwazin berpirsên komkujiyê muheqeq werin mehkemê kirin. Dadiya Hema Mirovan ya Ewropayê
17 gulana 2018 به بهانه کو پارێزەران belgên pêwîst di dema pêwîst de amade nekirine dosyeya doza Rûskê red kiribûn. Ew jî meselekî ye. Wext dane vê meselê di wexta xwe de dosya nehatine pêşkêşkirin, delîl nehatine pêşkêşkirin û dawe ket li cem Dadgeha Mafê Mirovaniya Ewropayê. Redkirina dozê di navbera Partiya HDP ya wê demê û Baroya Şirnexê de bûbû sedemê aloziyan jî her du aliyan hevûdû sûcbar kiribûn. Niha di vê naberê de em ji AKP tiştekî nabîsin, ne efû dixwazin, ne lêborîn dixwazin, ne berpirsan ceza dikin. Lê CHP helwestek maqûl nîşan daye. Serokê CHP Özgür Özel 24 welatiyên Kurd ên ku beriya 14 salan li Roboskê di bombebaranê de hatibûn qetilkirin bi bîr anî. Özgür Özel dibêje ev komkujiya ku em niha behs dikin hîn jî berpirsê wê tên parastin di dîroka nêz a Tirkiyeyê de wekî şermekî dibe em dibînin. Mesela tişta Özgür Özel dibêje mühîm e. Mesela nabêje berpirsên komkujiyê çima nayêne mehkerek. Divê têne parastin veya sûcbariyekê li hember hikûmetê ye, li hember dadmendiya Tirkiyeyê. Tu zanî kê ev bûyer kiriye yan jî kirine eger tabî pir însan têdane lê hatine parastin ji aliyê dewletê ve yan jî AKP ve. Mesele ev e Serokê Giştî CHP Özgür Özel li ser komkujiya Roboskê peyamekî belav kiriye. Ez hema peyama wî ji we re bixwînim. Maqsed mirov CHP nas bike. Mesele ne CHP ye. Ez dibêjim mesele ne CHP ye. Nava CHP ve pir însanên rastkirê faşîst dijminê Kurdan hene. Lê Özgür Özel van demên da wî maqûl tevdiyere. Ez 34 welatiyên me yên sivîl ku beriya 14 salan li Roboskê Qilibanê ya Şirnexê bi bombebaranê hatin qetilkirin bi rehmet bi bîr tînim. Ziman, dîn û nijada êş û rondikan tune ye. Her êş bi hevra êşa Tirkiyeyê ye. Xem şahiya me jî hevpar e. Ev komkujiya ku hîn jî berpirsê wê têne parastin di dîroka nêzîka Tirkiyeyê wekî şermekî maye. Em ê li gel mağdûran bin, em ê bi hev re edaletê bînin vî welatî dibêje. Meselekî din jî hevanin, mesela din ev e 14 kes ji ber berfazê de li çiyê Serdeştê Asêmanê heta vê saetê eger hatine rizgarkirin hevalê me li wê derê hene ji me re ragînin baş dibe. Revebirê hêva Sûrê a parêzgeha Urmiyê ragihandiye 14 kes ji ber berfê li serê çiyên Serdeştê Asêmanê ve re niha li Rojhilatê Kurdistanê Rêzdar Hemîd Mehbûbî daxuyaniyekê daye li ser vê mijarê. Rêvebirê hêva Sûrê dibe 14 kes li serê çiyên Serdeştê Asêmanê tîmên çûne hawarê dixwazin biçin ciyê wê derê lê berf heye. Rewşa hewayê pir giran e. Ji ber barîna zêde ya berfê diçûn û hatinê de astengî çêbûne. Hewldanên rizgarkirinê gelekî zehmetin. Doh şemiyê 4 kes li sînorê gundê Alwatanê yê nêzîkî Mîrawayê dibin aşîtê de mabûn. Ji wan 2 kes miribûn. Ji roja şemiyê ve pêleke berf û baranê li Rojhilatê Kurdistanê daye. Ana hêjê didome li gorî saziyên ku bi vê meselê re eleqedar dibin ev pêla berfê ve heta roja sêşemê jî berdewam bike. Meselekî bi vî şeklî heye. Niha di derbarê Lîbyayê de ez çend gotina ji we re bêjim hevan. Di vê naberê de doh min li vê derê li ser vê masê min ji we re bültenek pêşkêş dikir hevan. Ji nişka ve înterneta min çû me nekarî tam tiştê li gorî dilê xwe em ji we re bêjin. Ez hema vêya bînim. Hin îdia hebûn. Ev îlhamî îşik heye di pêvajoyên berê de derketibû wekî navbenkarê pêvajoyê eleqedar dibû. Niha derketiye dibêje Abdullah Öcalan bi heyeta Rojavayê Kurdistanê re pir caran
Hevûdû dîtiye û diyalog çêkirine û didin distînin yani. Mazlûm Edî jî di nav de tiştekî wisa hebû bixwast ji we re pêşkêş bikim. Li înternet çû di vê naberê de bi qasî ji destê me hat me behs kir. Niha ez li Parîsê me dostekî me, eqrebayekî me ku gelekî bandor li min kiribû di zimanê xwe de bi axaftina xwe ya xweş, bi sohbeta xwe Hecî Saîd ji Burhanê wefat kiriye. 35 sal emir kir. Em dibêjin Xwedê rehma xwe lê ke. Serê malbatê sax be, cî wî cinnet be dîsa. Belkî duh me nekarî em tam bibêjin. Erê yani bîranîna min bi Rêzdar Hecî Saîd Polat pêra çêbibû. Malbat gelek qelebalix e. Malbatekî mal mezin e. Dewlet yani pir li Ewropayê jî hene, li Kurdistanê jî hene. Li derdora ji Xinûsê bigirin heta Vartoyê, Tekman ew ê sêvgoşê eqrebay mala Polat gelek berfireh in. Em ji temamê ferdê malbatê re sersaxiyê dixwazin. Em hene mijarê biguherînin hevalino. Em behsa Lîbyayê bikin bi çend gotiran. Tamam. Me gotiye di bazirganiya siyasî de mirina serfermandarê Lîbyayê. Hûn zanin wî rojê? Ez vîya rakim. Tamam. Hûn zanin wî rojê serfermandarê artêşa Lîbyayê hatibû Tirkiye ji bo hin peymana îmze bike hevdîtin çê bike. Dema ku vegeriya balafira wî ket. Li Haymana Enqereyê. û gelek hate axaftin. Gelo ev sabotaj e, komplo e, mirina wî mirinek ji ber qezayekî ye, meseleyekî teknîkî ye. Pir nehate zanîn. Lê em dikarin vê derê de hin tiştan bînin bîra xwe di navbera Qibris, Yunanistan, İsraîlê de peymanek çêbibû li hember dewleta Tirkiye. Dewleta Tirkiye jî li hember her sî welatan bi Lîbyayê re peymanekê çêkiribû li ser Derya Spî. Wana gaz maza digerin di binê avê de. Menfaetê xwe digerin. Dewlet bi dewleta re peyman çêdikin. Îja Tirkiye bi Lîbyayê re heşîr neşîr e. Peymana mor kiriye. Hinek derdor ji İsraîlê dikevin şüphê, ji Yunanistanê, Qibrisê dikevin şüphê. Gelo ji bo ku astengî derbixin li pêşiya hevalbendiya Tirkiye û Yunanistanê, Tirkiye û Lîbyayê tiştekî wisa kirine mümkün e sabotaj be. Hin derdor jî dibêjin dibe ku Rusya be. Çima? Li Lîbyayê dewleta Tirkiye û Rusya li dijî hevin. Ma Rusya biye du perçe. Hatta behsa sê perçeyan tê kirin. Perçeyekî jî alîgirê Ewropayê serxwebûn xwazin. Menfaetên Rusya û Tirkiye tam li dijî hevin li Lîbyayê. Ew Rusyaya ku di nava mehekî de 4 keştiyên Tirkiye bombe kir li ser Derya Reş. Ew Rusyaya ku aniha pir vêkirî dijberiya Tirkiye dike dibe ku balafira wî camerî jî xistibe. Ew ê serfermandar. Niha min ev nûçe ji Anefê girtiye, analîzekî ye. Ez vê analîzê heme ji we re bixwînim. Hevalino. Balafira ku serokê fermandariya giştî yê Lîbyayê tê de bû, demekî Kurd piştî ku ji balafirgeha Esenboxa ya Enqerê bi hewa ket, tê bîra we li nêzîkê navçeya Haymana ya Enqerê ket xwarê. Di balafira tîpa Falcon 5 de serokê fermandariya giştî ya artêşa Lîbyayê Muhammed Ali Ahmed El Haddad, fermandarê hêzên bejayî Lîbyayê Korgeneral Futûrî Grîbel, fermandarê saziya îmalata leşkerî kesekî din hebû Mahmud El Katawî, welhasil ekîbekî wanê bi qasî 8 kes hebûn, tê de bûn tev hatin kuştin. Yan jî tev mirin di encama qezayekî de. Baş e heta vira temam. Di nava hefteya dawî de em vegerin li derdora Tirkiye bûyerên siyasî yên ciddî hebûn, ev jî gomanê dixe ser sedemê ketina balafira El Haddad. Destpêkê peymana gaza xwezayî ya İsraîl Misrê di hevdê kanûna 2025 de hata îmzêkirin. Li gorî vê yekê hikûmeta İsraîlê wê 10 salan
bi buhayê 45 milyar dolarê gazê bifroşe Misrê. Hema piştî vê yekê di çarçoveya pêngava enerjiyê ya İsraîl, Qıbrıs, Yunanistanê de li Qudsê hevdîtin hatin kirin. Di 22 kanûnê de her sî welatan li hev kirin hevkariya enerjiyê zêde bikin. Ji bo projeyên li Rojhilata Derya Spî hevkariyê bikin. Ev jî li aliyekî. Aynê rojê Meclisa Tirkiye rabû biryar girt dema wezîfeya eskerên Tirkiyeyê li Libyayê 2 salê din jî dirêjtir kir. Rojek pişre roja 23 kanûnê. Serokê Fermandariya Giştî ya Artêşa Libyayê Muhammed Hel Haddad bi tevî heyeta pêre hatin Tirkiye. Rêzekî hevdîtin pêkanîn. Lê dema xwestin vegerin welatê xwe balafira wan demekî Kurd piştî ku ji Enqerê bi hewa ket li haymana ket xwarê. El Haddad heyeta pêra tevan jiyana xwe ji dest dan. Aynê piştî mirina El Haddad ji bo serokatiya Fermandariya Giştî ya Artêşa Libyayê kesekî bi navê Salih El Namrûs bi rengekî hate tayin kirin. Tê gotin ev yek jî weke Haddad nêzê dewleta Tirkiye ye. Yani dewleta Tirkiye di vê derê de em dibînin tu tiştekî wenda nekiriye. Yek çû yekê din ket şûnavê. Mesele çi ye? Libya sala 2011 bi müdaxeleya berpirseriya parastinê ya NATOyê piştî hilweşandina Muammer Qadafî, Kurd jî hez dikin bi giranî Muammer Qadafî, Libya ket nava şerekî navxweyî. Rojavayê Welêt ji aliyê hikûmeta Yeketiya Netewî GNU jê re dibêjin tê birêve birin. Ev bi Tirkiye re xwedî tekîliyekî gelekî nêz e. Em hinek Libyayê nas bikin hevanda. Yani çawa aliyekî Welêt yani em jê re dibêjin Rojavayê Welêt ji aliyê kesên alîgirê Tirkiye ve tê birêve birin. Ev nêzê dewleta Tirkiye ne. Dewlet silah dide wan, dewleta Tirkiye çek û silah dide wan, çeteyên xwe yên li Sûriyê bir wê derê li bicih kir. Tirkiye li wê derê li pê tiştekî ye. Baş e, avê em serê xwe de bigirin. Çi nîşanê me dide? Ew qas krîza aborî heye, feqîrî, fuqaretî heye li Tirkiye. Bütçeyekî ciddî pere dixin xizmeta van esker çeteyên ku li Libya şer dikin. Avê ye li aliyekî. Trablus, pera vê Rojava, derdora wê bi ser Trablusê ve ye navenda fermiya hikûmeta GNU ye. Girêdayî dewleta Tirkiye. GNU piştgiriya siyasî, eskerî ji Tirkiye û ji Qatarê digire. Ji aliyê Yeketî Ewropayê û hin welatên Rojava ve jî tê naskirin. Ev aliyê Libya, beşekî Libyayê. Baş e. Welatê Rojhilatê Welêt yani Tobruk, Bengazî, Kembera Çolê dibin kontrola hikûmeta aramiya Netewî de ye. Ew jî GNS jê re dibêjin. Pir netevlî heve. Bila serê ve tevlî neheve. Ev bû du beş. Aliyekî Libyayê, aliyê din ê Libyayê. Ê Libya weke Sûriye bifikirin. Niha du beş e. Yek dibin kontrola Qasedê de, yek dibin kontrola Heteşê de. Libya jî aynı wisa ye. Yek dibin kontrola hêzên nêzîkê Tirkiye'de ne, ya din jî em niha tên em behs dikin dibin kontrola Rusya'yê de ne. Bengazî, Kembera Çolê dibin kontrola hikûmeta aramiya Netewî GNS de ye. Bi artêşa Netewî ya Libyayê re li aynî eniyê ne, LNA jê re dibêjin dibin fermandariya General Halife Haftar de ne. Piştgiriyê ji kî digirin? İmaratan, Rusya, Mısır. Yani Mısır û dewleta Tirkiye li Libyayê li hemberî hevin. İmarat û Qatar jî li wê derê li hemberî hevin. Bu du. Demek ki nêz beriya niha bi Pakistanê re jî peymanekî alavên leşkeriya berfireh îmzê kir. Ev hinek balkêş e. Mesela Pakistan normal bi dewleta Tirkiye re hereket dike. Lê Libyayê em dibînin bi Misrê Rusyayê re hereket dike. Bana hemî dibe background ji me re. Herema Sîrt'te, Cufra, derdora wê heremeke şer weke qadeke sêyemîn e. Kontrola wan jî di navbera genê û lêana de dem bi dem diguhere. Navenda stratejîkên weke Sîrtê ji aliyê aboriyê ve leşkerî ve gelekî giring e.
ev heremên stratejik in, yani qadên petrolê ne. Li gel perçebûna siyasî û coğrafî ya Libyayê jalî polîtîk ve sê navendên hêzê ên bi bandor hene. Baş e? Ya yekemîn herema Rojava ku hikûmeta gene û li wê derê bi tesîr e, Türkiye, Katar baş e wana finanse dikin hem aliyê eskerî ve jî. Ya duyem li herema dibin kontrola LNA ew jî Rusya, İmarat, Mısır e. Heremekî din jî heye ew jî yeketî Ewropayê li wê derê kontrol e. Yani xwedî bandor e. Li Libyayê yek ji hêzên derve yên ji aliyê leşkerî ve giring e dewleta Tirkiyeyê. Di vir de jî Tirkiye xwedî wê armancê ye tezên xwe yên li derya spî xurt bike. Türkiye bi hikûmeta Serraç a Libyayê re di 27 mijdara 2019 de peymana bi sîndorkirina qadên erka deryayî ya li derya spî îmze kiribû. Lê belê parlamentoya Libyayê ya li Rojdatê Libyayê wê demê ev lehevkirin erê nekir. Li gel vê yekê jî Türkiye bi gotina welatê Şîn mavî wetan vê metnê wekî argümantekê giring bikartîne. Türkiye di sisiyê cotmeyê de sal 2022 bi hikûmeta yeketiya Netîwî ya Libyayê re metneke mutabaqatê ya xurtkirina hevkariya bazirganî, rêvebirî, hukukî, teknolojîk, teknîkî, zanistî li bejayî deryayî li qada hîdrokarbonatê imze kir. Vê mutabaqatê zemîneke ji karê hevpar ê li rojdatê derya spî re amade kir. Ji aliyê ewlekariya enerjî ve wekî gavekê giring hatin nirxandin. Ev peyman wî mafî dide dewleta Tirkiye ku li herema aboriyê ya Libyayê li petrolê bigere. Yani dawiya tiştê ku dikarin em jê fehm bikin heqê dewleta Tirkiye çêbiye li Libyayê li enerjiyê bigere, li petrolê bigere. Wextê ku bi dest bixin bikaribe bifroşe jê fayde bibîne. Baş e heta vê derê di navbera saziya petrolê ya Netewî ya Libyayê û her wiha saziya TPAO hevkariya anonîm petrolên Tirkiye peymanekî hatiye îmze kir. Hezîran 2025. Li gel van peymanan di navbera Tirkiye û hikûmeta Abdulhamid Dibeybe ya Trablusê de peymanên hevkariya leşkerî jî gelekî xurt e. Li gel piştgiriya perwerde teknolojiya Tirkiye gelek baregehên hewayî deryayî yên Libyayê bikartîne. Türkiye baraya navenda drone ya li Rojavayê Libyayê piştgiriya ewlekarî û istixbarata leşkerî dide hikûmeta Dibeybe. Her wiha li gel 3000 eskerên fermî yên Tirkiye yên li Libyayê xwedî hêzeke paramîlîter jî hejmara wan nayê zanîn. Baş e 3000 eskerên fermî hene lê ev hêzên paramîlîter jê re dibêjin çete. Kurd jê re dibêjin çete. Li Libyayê dixebitin hejmara wan jî nayê zanîn. Meaşê wan ji alî dewleta Tirkiye ve tê zanîn. Türkiye jî di berdêla vê de desta tîne ser dewlemendiyê Libyayê. Êdî fayde çi qas heye nizanim. Ez bi du gotina basa Rûsyayê jî bikim hevano. Rusya ku tekîliya xwe bi li Rojdatê welet re heye bi taybetî piştî hilweşîna rejîma Baasî ya li Sûriyê giringiya xwe daye ser Libyayê. Piştî ku Sûriye hilweşiya bandora Rusyayê li ser Sûriye ji xwe tê zanîn, piştî ku ew mesele çû Rusya temam. Giranî daye ser Libyayê. Wê derê bi Tirkiye re dibe zıt tê hemberî hev. Baregeha hewayî ya Matan el Sara al başûrê Libyayê ciyekî stratejîk ya Rusyayê ku li ser sînorê Çad û Sudanê ye. Rusya vê baregehê ji bo destwerdana li heremê Sahelê bikartîne. Ji aliyê İmarat ve tê finanse kirin. Rusya wekî perçeyekî ji korîdora derbasbûna ber bi Sahelê baregeha El Haddîm a li Rojdatê Libyayê, baregeha El Cufra ya li herema navîna Libyayê, baregeha Brak El Şatî ya li nêzê Sehbayê, baregeha El Kardabiya ya li başûrê Sîrtê bikartîne ji xwe re. Van nava dibêjim ji bo kî ve qeyda. Belkî xwendekar li me godar dikin, not digirin, dinivîsîn ji bo mühîm e van navana me rû bibêje. Kusurê nenirine, zanim dirêje. Rusya bi vî rengî artêşa xwe li Rûsyayê bicih dike, Rusya bi vî rengî artêşa xwe li Libyayê bicih dike, çekan dide hevalbendên xwe yên li Afrikayê.
بریا وان بارگیهن هوایی روسیا پشکریکی عسکری لوجستیکی دده جونتاین لشکری ین لسودانی، مالی، نیجر، بورکینا فاسوی. هزا روسیه یا 2000 عسکری یا افریقای لروجلات لیبیای پشکری دده حلیفه هفتر. اوکی؟ امارات مصر به روسیه رانه. جالی عسکری و بخاص روسیه به تاثیر ننه لی اوجی لویدره بویرانه. مصر، امارات، روسیه. آلیدن کیه بو؟ اوی آلیدن کنترل دکن. Türkiye, Katar. Evet. Libya'ya aliye ki heye mecbura baskı bu duhaze bir yeketi Avrupa'ya ba Amerika'ya tekilin hort dayne lebele de aynı demede nahaze dına bara Türkiye, Katar, Rusya, Mısır, İmarat ede Asya bimine. Havaki serhabun khaz benasedikin. Efhez de beje de hezin leşkeri yem biyani haj Libya'ya vekşinin. Pırskirikin dına bara gene u lene ayde ve her du beşande baraya müzakereye bene çareser kiren. Mebest ji hezên biyanî bêguman hezên paramilîter ên weke Wagner ên Rûsyayê, leşkerên Tirkiye û her wiha çetên girêdayîn dewleta Tirkiye ne. Beryanha li Rojava şer kiribûn. Ew divê ji Libyayê vekişin. Baş e. Nerazîbûna herî mezin ya li hember peymana ku Tirkiye di sala 2019 de îmzê kir ji Yeketî Ewropayê hatibû. Yeketî Ewropayê politikayên Türkiye û Rûsyayê li rojhata Derya Spî rexne dike. Hem ji Rûsyayê hem ji Tirkiye dixwaze xwe ji Libyayê vekişînin. Nearamiya li Libyayê jî bi rakeşiya navbera her du hêzan verê dide. Ewropa dibe û her du jî xirabin. Derkevin. Yeketî Ewropayê di sala 2020 de bi bahaneya ku şer û nearamiya li Libyayê ji ber destwerdana derve perçebûna saziyî belavbûna çekan bê kontrol û aboriya talankere ji ber vê gefê li aştî û ewlehiya navnetewî dixwe yan jî ya navxweyî ya Libyayê dixwe bi navê operasyona îrînî bi Yewnanî têwatê aştiyê dest pê kiribû. İrînî, operasyona îrînî. Erê di salên derbasbî de di çarçoveyê operasyona îrînî de bi hinceta ku çek ji Libyayê re birine hin keştiyên bazirganî ên Tirk kontrol kirin dem bi dem müdahalê wan kirin jî. Tiştekî wisa jî heye. Hevan no mesela İsraîlî jî hema bi du gotina ji we re bêjim paşê jî ez vê meselê bi dawî bikim. Peymanên ku Tirkiye bi Libya re îmzê kir bûn sedema nerazîbûna İsraîlê, Kıbrısê, Yunanistanê û Misrê. Karên sondajê li vû tevgera leşkerî ya Tirkiye ya li rojatê Derya Spî tekiliyên Yeketî Ewropayê yên bi Tirkiye re anîbû ber qutbûnê. Vê rewşê bandor li raporên pêşketinê yên salane yên li Yeketî Ewropayê kirin. Piştî ku sê beşên jaliyê siyasî ve li Libyayê bi bandorin hate destnîşankirin gelekî mühîm e ku fîgürên weke Muhammed el Haddad ew ku mir di balafira wî li Enqerê de Salih el Namruh bê bibîranîn. Baş e? Ez dibêjim êdî şûna wî de ew hatiye wezîfe derkirin tiştekî pir girîng tune. Lê tişta mühîm dibe ev Haftar ew kesê ku Rûsya piştgirî wî dike gelekî ber mirina vî heye ew ê ketibû. Ew ê ku li Enqerê hatiye kuştin El Haddad. Halbîkî dijberê hevin ama dibe li ber ketibû. Çima li ber ketibû nizanim. Êdî tekîliyan wan hebû, peymanên wan hebûn ew jî meselekî din e. Mesela Serokê Konseya Serokatiya Libyayê Muhammed el Menfî û Serokê Fermanderiyê Giştî ya Libyayê Muhammed el Haddad dixwazin erê ew jî dixwazin hêzên biyanî ji Libyayê vekişin ew kesayet bûn ku dixwastin bi Helîfê Haftar re hêzeke hevpar ava bikin. Gelo dewleta Tirkî jî li dijî vê yekê bû. Meselekî mühîm e ha. Dibe ku Tirkiye ew balafir bixwe xistibe gelo. Ew jî heye.
eğer ev kes tamamen dakiki bi xwendina vê nûçê re tiştekî hatişê min hevanno ez tenê serê xwe re derbas dikim. Gelo dibe ku ev kesê ku hate kuştin Heddad bi Xelîfe Heftar re peymanekî mor kiribe astibe bi wan re bibe yek û dewleta Tirkî jî ew dabe kuştin di qezayekî de. Ew jî mümkün e. Ji ber ku hevalno ez vê heme zû ji we re bixwînim. Serokê Konseya Serokatiya Lîbyayê Muammer El Menfî, Serokê Fermandeya Giştî ya Lîbyayê Muhammed El Heddad dixwazin hêzên biyanî ji Lîbyayê vêkişin. Ew kesayet bûn ku dixwestin bi Helîfe Heftar re hêzeke hevpar were avakirin. Ji xwe tê îdia kirin ku El Heddad hefteyekî beriya serdana Tirkiyê bi Heftar re peymanekî mor kiribû. Aha. Yani li dijî siyaseta Tirkiyê derketibû ev kesê ku hatiye kuştin. Tê gotin yek ji kesên ku herî zêde li ber mirina El Heddad ketiye Heftar bixwe ye. Li gorî nûçeyê Ajansa Anadoluyê di daxuyaniyekî hêzên çekdariyên li rojatê Lîbyayê de hate gotin Heftar ji ber vê wendahiya trajîk gelekî xemgîn bûye. Ji malbata El Heddad ji qabîleya wê re bajarê wî tevahiya gelê Lîbya re sersaxî xwestiye. Piştî mirina El Heddad ji bo wezîfeya Serokatiya Fermandariya Giştî ya Lîbyayê bi wekaletî Salah El Namrûs hate tayin kirin. Li ser vê yekê yek ji kesê nêzê rêxistina îstixbarata Tirk erê ew kesekî bi navê Burak Darcilî heye dibêje Selaheddîn En Nemrûş ku yekê hîn bêtir nêzê dewleta Tirkiyeyê weke Serokê Fermandarya Giştî hatiye tayin kirin balkişan ser tekîliya navbera Salah El Namrûş û Tirkiye. Bi kurtasî li şûna fermandarekî lehevkirinê li Lîbyayê fermandarekî bi piştgiriya Tirkiyê ku nêzê tezên Tirkiyeyê bo wekaletî hate wezîfedar kirin. Hevan no. Bi du gotina ji we re bêjim. Serfermandarê Artêşa Lîbyayê ku hate Tirkiyê balafira wî ket ne nêzê dewleta Tirkiyê bû. Bi perçê diniyê Lîbyayê re Heftar re dixwast peymanekî mor bike, lehevhatinekî çê bibe, welatê wan bibe yek perçe, dewleta Tirkiyê nedixwast. û vî kesî dixwast çetên dewleta Tirkiyê jî ji Lîbyayê derkevin. Ev bûyerekî nû ye. Dixistina vê balafirê de, di kuştina vî kesî de tiliya dewleta Tirkiyê dibe ku hebe. Li benda lêkolînê ye. Em rojekê din li ser bisekinin. Vaya ket serê min. Anha kesê ku hatiye şûna wî nêzê dewleta Tirkiyê ye. Mesela. Menfaetên aborî wisa ne. Xatirê we silav rêz hevan ne.